Bira nabe, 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 wî hele tu jî. Em ê çawa navê bajara li zarokê xwe deynin ew? We! Em îro navê bajara li zarokê xwe deynin, sibê roj em ê navê navçe û gunda jî lê deynin. Ha bifikre, hele bifikre, bifikre. Navê gundê me çi ye? Kermir e. Yê xalê min çi ye? Kerdiz e. Yê kirîvê me çi ye? Kerçû ye. De were, de were neteqe ha. Ma tu dibêjî qey ev fîlmê La Casa de Papel em ravin navê bajara li zarokê xwe bikin ew. Wîî! Û çawa nabe wî? Yê anha Amed heye, Dersim heye, Efrîn heye. Wî kurê Eyşeta navê Mahabat e. Ya tu nahêle em navê kirê zarokê xwe Eyşetê navê kurê xwe Mahabat a didan. Erê. Ê wê gavê tu jî navê zarokê xwe bike Erxenî. Çawa ne? Na ne bike bike kerbora, bike kercews. Kuruka heyde mi çekemî rast? Dayê razê razê tu. Wî na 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 bike bike qulp qulp. Erê wele. Gava tu gazî bike kêr mîna eloka bêjî qulp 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 qulp. Hecî! Hecî rabe rabe. Çi bû? Elokê me reviyayne. Dayê Dayê elokê çi halê çi razê tu ji xwe re wî. Razê, razê, Erê min dayê, dengê eloka razê. derxist. Gava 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 ku bi hevalê xwe re bileyzî wê hevalê wî herekê xwe pê bike. Ey bêjin tu qulpî ka fîncana te. He? Ma fîncan bê qulp dibe? Nabe nabe. Gava ku çar ev zarokê me çê bibin wê mala me bê otogar tu yê jî bî sîmsar. Tu yê bêjî qulp hezro karaz nizam çunguş erxenî û nizam çi û çi. Bîrê! Leza xwe bike va dolmîşa gund hat em herin. Bavo dolmîşa çi halê çi tu dana ji doş gund natî? Razî. Tamam nexwe em navê têxin çi? Tamam em navê xwezayê lê kin em bixin çiya, bikin gelî, bikin newal, şikeft. Şikeft? Erê. Ê qey em dema Neanderthala de dijîn em navin navê zarokê xwe bikin şikeft he? Hevalê wî zaniye jê re bêjin çi? Ew ê bibêjin şikefto serdevketo. Şikefto patato. Şikefto ji hev keto. Şikefto toplê keto. Na nabe ew. Kuro tu çiqa cahîlî ya. Wellehî şikeft bi hezar salan bûye mal û hêlîna mirovan wî. Wî! Wellehî min dît. Hêlîn. Eger keç be bi navê danîn Hêlîn. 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 Hêlînê. Hêlîn çi ye he? Hêlîn. Maloka çûk û çivîka ye. Erê. Pînik çi ye? Maloka mirîşk û eloka û nizam ez te re bêm dîka ye. Ne we. Axur çi ye? Maloka pez û dewaran e. Divê tu hêlînê qebûl bikî, tu pînik û axurê jî qebûl bikî. Ma em ê navê dewaran heywana peza li zarokê xwe deynin he? Nabe, nabe, ev nav nabe. Kuro te çawa te kurda derxist, te kurda lê xist, te hêlîn û axur te çawa danî ba hev lo? Yê çiqa navekî estetîk e. Ya din dema te got jî psîkolojîk ve wisa bina rêxê hat min. Bîna rêxê? Çima qey bîna rêxê xirab e? Hû pir xweş e. Bi şeref bêhneke wisa tune ye. Parfûma herî qalîte jî nikarî di ber siya wê re derbas bibê. Wele. Tu dibêjî qey ji hêlîna çûka bîna şemamokê tê he? Tu dibêjî qey ji axurê bîna bin ku bisk û emberê tê? Na. Ew ew çiqas bêhn li şeklê wan cuda min jî bêhna wan heman bêhn e. Wî. Tamam tamam îş belo. Çiqa meriv te tev di tu ewqas bêhn didî. Wî. Ê nexwe em navê çi deynin? Ha, nav. Ez ê ana bibînim. Tu rojekê du roj min re misade bike ez ê nav jê re bibînim. Ya wellahî min dît. Çi? Em ê navê kulîlk kulîlkên rengxweş û bêhnxweş lê kin. Em ê bikin binevş, nefel, gul, sosin, nêrgîs. Ha. Na na em bikin kereng, tirşo, tolik, tolik, tûzik, pîvok, pincar. Ev jî Na na kulîlk in. kurê min. Ew demsal zivistan e ew biharê çêbû neke ne demsala wa ye. Erê bavo em dizanin wa ji hêfa te diyar e ku zivistan e. Wî ew nav jî nabe. Çima nabe? He? Nabe, navê kulîka nabe. Welle. Ya beybûn çiqa navekî narîn, çiqa kubar e. Beybûn. Beybûn, beybûn. Beybûnê, çêlika meymûnê, beybûnê. Te vir de te ji min re jî got meymûn ha. Wê jî re bêjin beybûnê dan bi etar qalibek sabûnê. Dibe ew jî nabe. Welle nabe. Ha ez dibêjim em navê meha lê deynin. Ha wekî eda. Wekî Gulan, wekî Îlon. Ev nav çawa ne? Na, na. Ya jî bike ha te ew digot, ew kerbeş, kerbeş. Heke tu kulîka dixwazî wisa wê navê zarokê xwe bike Ya min kerbeş. got Nergiz, min got Gul, Sosin, Binevş, min negot kerbeş. Ê gava em wisa bikin wê gavê em navê zarokê xwe bikin çi zanî? Çi? Wê wê gavê em navê şêra lê bikin wekî şêr, piling. Şepal, ev jî navê xweş in. Walla min awqas navê xweşî kulîlkên bê xweş reng xweş min got wan neecibînî tu navê heywana diecibînî. Nexwe navê heywana ker, hêstir, hest, kûçik, pisîk em wan nava lêkin. Wî. Ew jî navê ne wisa. Ê em navê ew xwe lêkin, navê te dî ew helbestkarê kurd yê ku bûne dîrok. Em navê wan lê bikin wekî em bêjin Cegerxwîn. Hejar, Şêrko Bêkes, Seydayê Dilbirîn ev nav çawa ne? Goro cegerxwîn ji ber ku zêde derd kula kişandiye ji berê cegerê xwîn bûye. Ka zareke me cegerê xwîn bûye? Ele ele peyvê çawa ji deva derdikeve? A dinê bêkes qe bêkes e na wala eş kir ji Xwedê re. Lê Dilbirîn Ne mala min e. Ez çiqas gazim bikim ez dibêjim Dilbirîn ez ê bigrîm a. Ey mala min e. Ey mala min e. Erê ew kî ye birîndar bûye? Bavo tu bi Xwedê kî tu rastê be. Rastê tu hiş be. Yaw ev nabe, ew nabe, yê din nabe, yê din teqez nabe. Ê wî em navê zarok bikin nabe û nabû. Wî na na em navên destanê kurdî de heye navê destanê kurdî heye em van nava lêkin. Mînak destanekê Mînak Memûzîn daha di vîra ji tiştekî bîne. Wê bêjin Memûzîn, Lîmûzîn, Memûzîn, Lîmûzîn ev jî nabe. Wê. Kuro nexwe em navê govenda lê bikin. Wî em bikin şemame, helperkê, navê çi ye êdinê? Na na em bikin cîda, cîda. Erê wele. Ji bo ku bêjin xelq bêjin em çûn hêvê hê û ma di cîda. Ew jî nabe.